Dema we xweş bê gelê guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di riya weşana me ya zindî re hûn li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya me mijarên ziman li gel min ez Berzo Mehmûd im dest pê dibe. Careke din dem baş. Mijara xeleka me ya vê hefteyê ew beşê sêyem e ji rêzimanên destpêkê, rêzimanên pêşî ku hatin destpêkirin. Me berî niha li ser rêzimana Kamîran Bedirxan, Celadet Bedirxan em ştexilîn bi rastî. Em dixwazin niha bi dû de yanî çi rêzimanêk derketin. Rêziman li Sovyet hin tişt hebûn yanî ê xwendinê li Qafqasya, li Ermînya, li zimanê kurdî tedî azad bû. Lê bi rastî ew ew rêzimaneke wilo dibêje nû xweşik derketibê çap nebûbû. Belkî çap bûbê jî me nedîtibê. Lê vê dawiyê Qenatê Kurdo nivîsand, bi rastî rêzimaneke baş nivîsand. Lê berî gi Qenatê Kurdo pirtûka wî werê vir ya bi derengî jî çap bû, rêzimana a Reşîd Kurd bi rastî di 56 de yanî 1956 dest pê bûye yanî belav bû. Pirtûkek piçûk bû ne mezin bû yanî dor 114 rûpela bû. Lê em bi rastî naveroka wê jî naverokek baş zengîn bû û dikarê bêje Celadet yanî bi dû Celadet de yanî ê gi nivîsandiye Bêhtir Reşîdê Kurd tê ber çav yanî Reşîd jî bi rastî giha hewarê yanî wan xelekên an govarên nisxên dawî ji hawarê wî jî tê di nivîsandiye nivîsandinên wîna jî bi navê Reşîd Kurd. Reşîd Mirovekî di partiyên şûîye de kar di partiya şûîye de lê ema ew bi xwe hestê wî hestekî netewî bû, kurdperwer bû yanî ji lewma jî navê xwe kir Reşîd Kurd ya Reşîdê Kurd ji ber ku navê wî ne ê nasnamê navekî dî ye yanî Reşad dibêjim Reşad Mihemed Elî ye navê wî ne. Ji Reşad Mihemed Elî kir Reşîd Kurd meselen hinganê di wê demê de jî Mala Hesen hebû navê wî ne Hesenê Kurd bû yanî dihate gotin. Yanî ev kurdîtî û kurdbûn yanî ew jî Kurek bû ji wa re yanî dîtin miletên dîtir mafê xwe meselen ê netewî ew wek dewlet yanî standin û mixabin kurd man bê dewlet. Yanî ew jî însanê ge bi vê meseleyê difikirî gelek ji wana bi taybetî ê rewşenbîr. Yanî zulmek bi zulmekê dihesiyan yanî. Wa jî meselen wek Reşîd, Reşîd Kurd yanî ev nav li xwe kir. Ji bo yê mesela kurdîtiyê yanî hinekî tê de bêhtir yanî binivîsênê û bi rastî rêzimana wî ne xweş bû yanî di me bi xwe baş ji zû de yanî destpêka xwe min xwend yanî Ez heta niha jî hin car em lê vedigerin gelek yanî tiştên wî baş hene. Tiştên belkî yek pêre ne yanî yanî yek ji me belkî ne napejirênê wek meselen ti nîşanên îdafê bi Celadet Bedirxan nîşanên jêr bê sîntaks yanî ev nîşanên hanekê bi peyva berî wê ve tê lizqandin yanî tê pêve dibe yanî wîna ji derve dûr dinivîsand wek em bê rêzimana. Kurdî rêziman dûvre a dûrî peyva rêziman dûvre meselen Kurdî. Yanî a weke peyvekê dida xuyakirin. Eva ya şaş e bi rastî çênabê ji ber ku ev morfêmên pabend têne gotin ji wana re. Yên morfêmên pabend yanî bi erebî dibe wek muqeyyed yanî bi peyva berî xwe ve tê girêdan pê ve tê nivîsandin jî çênabî dervê wênekê bê nivîsandin. Ji ber ku heta lefza wêne çênabê yanî dibê rêzima na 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 rêziman a. Yanî gava a li halê xwe bê hin car wilo jî wek cênav bi kar tê. Ew haya li halê xwe tê nivîsandin. Lê gava weke nîşaneyê nîşana îzafê, nîşana îzafê yên jêr dibê zêder Celadet Bedirxan ji wan re digot veqetandek yanî evana divê bi peyvê re bêne nivîsandin. Ev ev alî hebû li cem Reşîd. Yanî lê di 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 têrmên rêziman de bi rastî baş serkeftî bû. Yanî ez têrmên wî ne ji yê geleke baştir jî dihatin. Lê ema hin mesela têrma jî kîjan cih bigirê kîjan cih negirê ev jî bi demê re li gorî harmoniya wê, musîqa wê ne. A dîtir jî çi meselen ew kovara kurmancî a Parîsê bêhtir xwe bi xwe bi rêzmana Celadet Bedirxan ve girêdan yanî a Reşîdê Kurd kar pê nekirin yanî ev jî tavsîrek hinekî lê bû lê ema gelek tiştên Celadet hin jê ne gelekî durist jî bûn yanî têrm qizda me têrmên wî ne hin jê ne hewqa durist bûn lê ema hin jê durist jî bûn wilqasî cî negirtin yanî meselen em meyzênin Têrma li cem Reşîd Kurd meselen gotina es-sifa we yanî di rêziman de gotina es-sifa heye. Celadet Bedirxan rengdêr bi kar aniye ji reng. Ez vêna nabînim yanî dirust sifa reng Yanî tişteke ji sîfa yanî dikarê bê yanî ne giştî ye sîfa tiştekî giştî ye bes reng ne giştî ye. Rengdêr yanî hema reng tenê di dêrê yanî ev ne ne gelekî. Li cem Reşîd Kurd gotina rewş bi kar aniye. Wela rewş jî ne gelek yanî yanî her du jî ne Ne hewqas yanî ev peyva henê wilqasî cih negirtiye di kurdî de. Yanî rewş tê wek hal, wek weda yanî ew di rast e bes wek sîfa ne gelekî yanî ne hewqa yanî wilo beşekî biçûk jê heye li ji ber ku heta di termînolojî de dibêjin inu eger çi Ew delalat yanî wateyên giştî timamî nestênê hinekî jî bistênê çêdivê. Rast e hinekî bistênê lê lê divê mirov jî ji xeynî nû beşek ji wate tê de hebe divê ew beşê henêkê mirov di kurmancî de xweşik lê bigerê belkî mirov peyveke baştir bibînê. Yanî jê re dekaribê bêtir wateya têgeh bidê wek mefhûm. Meselen em hin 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 peyvên dîtir cem Reşîd Kurd em binerin. Meselen nav li cem Celadet dibê navdêr. Li cem Reşîd Kurd her nav tenê ye, ez bi xwe bi gotina nav re me jî û nav ne hewcî dêr pê vekê yanî. Lê me lê em werin hin peyvin dî meselen dengdar û bêdeng heye yanî ev wek bi îngilîzî dibê vowel û consonant. Vowel bi rastî li ba li ba. Celadet Bedirxan ê min di raya min de dirust hatiye bêhtir ji a Reşîdê Kurd. Reşîd dengdar kiriye vowel û bêdeng kiriye consonant. Yanî bi erebî vowel es-sait û consonant es-samit ew yan jî es-sakin jî tê gotin. Lê evna nû bê deng samit çê na yanî ji ber ku ew bi xwe deng e. Yanî dengekî bê deng wilo çilo yanî deng deng e û bê deng e wilo yanî lev nayê çê nabê. Ji lewma ana îngilîzî ye di gotinê yanî wek ana vowel û consonant ne îngilîzî ne jî anîn. Yanî li cem wa meselan sound heye voice heye ev peyvin hene yanî bi navê deng in lê em me consonant û sound anîn bi kar anîn nû em yanî di kurdî de jî di baweriya min de yanî deng, dengdar û dengdêr ev ya a ya herî baş gi cihê xwe digirê. Dengdar ew dengên ê samit in weke bê, tê, sê, kê, im ev ji we re dibê dengdar. Dengdêr ew dengên gi ji ji qirikê yanî hewa derdikevê heya dawî bê gi ti kospek ya hacizek yanî li pêşiya meselen te ya ve ve lêv meselen lêv digihin hevdu dengê ve derdikevê bes o Tiştek nagê hevdu o yanî deng çi bes tenê nû ew yanî dev yanî bi awakî distênê girover e wilo heta ku o derdikevê ji xwe herî di bingeha meselen ji ku derê derdikevê yanî heta wextê hewa di hewa wextê derdikevê bê ku ti Yanî endamên dev lê yanî bisekinin heta ku dengekî derxê. Ev ji va re dibêjin dengdêr û dengdar. Yanî a Celadet Bedirxan bi rastî baştir hatiye ji dengdar û bêdeng a a Reşîdê Kurd. Meselen ana di vir de jî li cem li cem Reşîd Pirsên xurû, pirs weke peyv hatiye. Yanî di baweriya min de ev jî welew carna pirs wek peyv jî bi kar tê hin car lê eme di têrma de divê gotineke, peyveke ku xweşik cihê xwe bigire. Ji lewma wextê bê yanî peyvên sade Çêtir e yan yek bê pirsên xurû yanî pirs. Heye li cemê jî meselen pirsên dûmil. Ev dûmil ez di baweriya min de baş hatiye. Yanî ew ji we re bi bi îngilîzî dibê compound words yanî ew kelîmatê çi yanî peyvên ne sade yanî. Du mil yanî du alî tê de hene. Du morfêmên sade yê serbixwe tê de hene. Ev ne. Ji xwe divê heta têrim divê miro çi yanî pênasekirina têgehên rêziman gelkî giring e bo danîna têrman ji ber ku têrim divê li gor wê pênaseyê yanî tarîf Tarîf di wêna di rêziman de çi ye? Li gorî wêna têrim werê dekerivê cihê xwe bigirê wateya xwe bi awakî dirust bistênê. Meselen li cemê wek peyva formation di îngilîzî de ya bîna bîna sîga di erebî de pêç hatiye cem Reşîdê Kurd. Pêç Yanî ne hewqas bi rastî. Bes meselen xurdebêj, xurdebêj wek lahê yanî lasîqa dikarê bêjê. Lasîqa, xurdebêj. Bi îngilîzî jê re tê gotin affix yanî affix baş e yanî a a ê Reşîd Kurd di vir de meselen di vê peyvê de ya di vê têrmê de dirust hatiye bi rastî. El'eded ew elkemîye gotina tebab bikar aniye. Li cem Celadet Bedirxan têrma mêjer hatiye. Mêjer ew jî wela dirust e û tebab jî yanî çêdibe, her du jî çêdibin. Lê em me kê her duka jî cî negirtin di raya min de. Lê mêjer bêhtir hinekî ez bêhtir dibînim bi kar tê hinekî. Meselen el mufred û cema di qewaid de heye di rêziman de. Yanî di soranî de tak tak bi kar tê, tak û ko, tak û ko. Reşîdê Kurd tek û kom daniye. Yanî tak bûwe tek. Di baweriya min de tek tirk bi kar tênin jî hinekî. Yanî tek tak bi kurdî tak e bi rastî. Tak bi kar yanî tê tak û tiştakî jî tê yanî bi wê manê jî heye. Ko di sora de ew jî ko bi kar tên, ko yanî kom e. Bes emê nabêjin ji ber ku kom manak dî jî heye li cem we, wilo maneke ne gelekî dirust e la ew ne gelekî yanî di civakê de ew gotin wilo hinkî nayê gotin yanî piçekî nexweş e bi awakê civakê yanî. Em tên ser meselen di vir de Celadet Bedirxan yekjimar bi kar aniye li şûna tak yanî yekjimar bi îngilîzî dibe singular. Plural cema meselen gelejmar gelejmar bi kar aniye hinek hin pirjimar bi kar tênin hin gelejmar bi kar tênin yanî di dê manê lê hinekî peyv wilo piçikî dirêj e yanî gelejmar yanî sê sê kît in sê miqta in. Di vir de meselen li cem Celal Reşîd Kurd meselen pêşeng pêşing bibûrin pêşing û paşing hatiye. Paşing yanî çi wek bi erebî dibê elamet el mesder yanî nîşane nîşaneya jêder e. Jêder bi rastî bi kar tê wek mesder, rader heye bi kar tê carna rader bêhtir ev kurmancî bi rojnama kurmancî a Parîsê bi kar anî rader. Vê dawiyê gelek yanî rênivîs ya rêzimanivîsên me jî hineka rader bi kar aniye, hineka jêderê min bi xwe min jêder bi kar anî. Lê ema rader jî rast e, dirust e yanî ne nûşeş e. Em tên hê jî li ser Reşîd Kurd meselen Tiştên li ba wî hebûn li cem vayê dî nebûn. Wek ana meselen navê şênber. Peyva şênber yanî mana isim maddî yanî bi îngilîzî wek material noun. Şên dîtber yanî bi wê manê. Ango heyîneke birçav bi nav dike yanî. Jê re şênber bi kar aniye. Bi rastî şênber va rêziman nivîsên dîtir bi kar neaniye. Yanî şên peyveke xuya dike Reşîdê Kurd ev peyv di kurdiya kevn de dîtiye aniye. Yanî navê meselen heye îje ji xeynî material noun abstract noun bi îngilîzî heye. Yanî ismil mucerred. Material noun, isim maddî, wek me got şênber, ev ne îje abstract Reşîd ne dîtber bi kar aniye. Yanî dîtber heye, dîtber dikarê wêna bê ino maddî mehsûs û ne dîtber ew jî dibê abstract yanî tiştekî bê can wek ane meselen giyan, bext, Hiş meselen eva ya es yanî navên nedîtber in yanî nedîtber yanî bi mana abstract yanî bi kar aniye. Navên dîtir meselen termên dîtir gi bi kar anîne. Navên birnas tê gotin cemê. Yanî proper nouns, esma elem yanî navê şexsa yanî navê kesekî, navê birnas, navên celeb meselen bi kar aniye wek ismi cins tê yanî navên celeb hin navê mesela navêkî gotinek dî jî ez baştir dibînim ji nedîtber razber bi kar aniye. Veya baştir e jî ev jî yanî wek abstract noun yanî veya isim mucerred yanî abstract noun razber nav meselen ism quality noun bi îngilîzî heye yanî wek dibê navên new'iya tiştekî yanî wî navên bêj bi kar aniye. Ism dale ala el-kemiye meselen quantity noun bi îngilîzî jê re dibêjin. Navên komzîk yanî bi kar aniye. Li vir çi nû têrmeke bi rastî çend têrmên nû li ba Reşîdê Kurd peyda dibê li cem vayê dî peyda nabê yanî yanî li cem Reşîd tenê peyda dibê wek komzîk yanî ji kom hatiye min rû dibê qey wî çêkiriye nizane yanî bi rastî ev peyv komzîk yanî di wek çi wek em bê keriyê pez Kerî, gotina kerî ev tê polênkirin yanî tesnîfkirin di nav navên ên komzîk de yanî êg çi navek e navê komek tişt e yanî wek ane em bê birek zilam hat ya refek refek beytik ya refek zerzûr ya refek Teyr yanî bi wê ew gotina raf yanî yanî gelek in. Meselen lek jî wê manê didê. Têrmeke dîtir ba Reşîd Kurd ji xwe em em ê bêje em em karin bigihin dawî em nikarin gelek peyvên dîtir jî yanî têrmên dîtir jî li balê hene lê em ê em ê bes bikin bi bi van têrma wek ana meselen xurdepaş û xurdepêş yanî ev jî bi rastî dirust e xurdepaş yanî paşgir yanî ana niha bêhtir paşgir bi kar tê ji xurdepaş. Lê ji ber ku xurde wek inu ev inu ev bêjeyên piçûçik ê ginabine weke peyv yanî wek me got bi îngilîzî ji wa re dibê bound morpheme yanî morfêmên pabend in. Ev morfêmên hanê bi tena xwe di ristê de ya di destewajeyê de Yanî bi tenê nayên divê li gel peyveke dîtir bin. Meselen li cem me xurdepaş û xurdepêş bi kar hatiye lê eme paşgir û pêşgir bêtir cihê xwe girtiye ji ji van herdu peyvên ya têrmên Reşîd Kurd. Gelî guhdara, gelî Bîneran, em hatin dawiya vê xelekê, heta xelekek dîtir, mijareke dîtir, hûn di xêr û xweşiyê de bimînin.